Gelê milatê Kurd, vê sihbetê de ez nabêjim gelê misilmana. Min destpêkê de min got gelê milatê Kurd. Ji ber çi ez dibêjim gelê milatê Kurd? Birayên ezîz, îro em Kurd me Kurdî ji bîr kiriye. Em axiftina xwe me ji berdawe em hêdî zimanên dî û em bêjî pê çand û kultûrên dî çîne. Lazim e em kurdiya xwe biparêzî. Ji ber çi em kurdiya xwe neaxivî? Mesela ez dibêjim axiftin. Em milatê em bijî Silûpî em dijî axiftin. Hine dibêjin ştexilandin. Hine dibêjin bipeyive. Hine dibêjin xeberdan. Ev hemî kurdî ye. Bila em va gotinên henê, kelîmên henê bizanîn da em hevdû fêm bikî. 20 sal dî hûlê dewam bikit, hêdî nêv milatî de zimanê kurdî, ezmanê kurdî namînitin. Zarokên me hindî biçin tirkî dadixivin û pêva telefona û pêva sosyal medya hêdî em bêjî programên kurdî jî zêde nînit û guhê xwe din yên tirkî, deybab jî tirkî dadixivin gel zarokê xwe, hêdî ew zarok ezmanê xwe, zimanê xwe neaxivin. Eva henî kêmasî ge. Wextê ez vê dibêjim, ne ku hîn rabî hîn bêjî wa qey Seydo jî meyla wî fikra wî ketiye ser hin partî û îdeolojî û tişta, nexê têkiliya vê nîne te. Eva henê ne têkiliya vî îşî ye. Eva henê ezmanê te ye, çanda te ye, kultûra te ye. Yanî hin bêaqilê derkevin wextê em gelek carat rînî em nêv milatî de sihbetê dikin em bêjin yaw ezmanê xwe biaxive, hay zimanê xwe hebe. Yê bêje wa Seydo qey tu jî ketî nêv va fikra de, va tişta de. Bira ev çi cehaletî ye, ev çi nezanî ye. Lazim em ezmanê xwe bizanî wextê em vê bêjî ev ne tişti xelet e. Yanî yê tirk çawa tirkî tadixivî, yê faris çawa farisî tadixevitin, yê alman yê îngilîzî çawa ezmanê xwe tadixevit, bila em jî ezmanê xwe biaxivî. Çima ez çi ezmanêk dî axivim? Ev e hûlê dewam bikitin. Ez gelek cara dibêjim 20 sal dî em mela wextê we'za bikî hîn me fêm nakin, zarokên me me fêm nakin. Yê bêje Seyda tu çi dibêjî? Hemî biya anlamişke, gitmişke, gelmişke, aramişke, kullanmişke û em za çi mişke mişke ketiye. Çima em kurdiya xwe rast nakî? Ne ku ez dibêjim kurdiya min jî wela sadê sad em bêjî kurdî ye û nexê. Ji xwe ez kurdiya akademîk naaxivim. Heger ez kurdiya akademîk biaxivim gelê hewa belkû fêm jî nekin. Hînê bijî baba Seyda çi dibêje te? Ez û bi xwe ez kurdiya xwe gurê milatên me diguhurim da hîn min fêm bikî. Lê belê dîsa gelê xelkê nivîsin bin we'zê min de yê bêjin Seyda xwezî te ev vîdyo hene tirkî gotiba min kurdî taze fêm nekir. Min tam fêm nekir. Te çima fêm nekir birayê min? Bizane xwe elimîne kurdî ne tişti zor e. Bila ferhengekî hewa hebe. Ferheng yanî sözlükeke kurdî. Telefonê de jî hîn dikarî ji xwe re bînî xwarê hîn ji xwe re elimî. Bila destê hewa de bit wextê kelîmeyeke gotinek ya tirkî bit em bêjin erebî bit îngilîzî bi ji xwe re veke kurdî ya wê çi ye wê ji xwe re bişixulîne û baxive di izna Xwedê tê elimî kurdî. Ji xwe keçikên me êk neqil çûne. Keçikên me hemî nêv êk du de yolê ji 13 12 salî em bêjî bigire yên heta here heta sehê jî yên nêv êk du de tirkî axivin. Bîne hemşîre bîne dixtûr em çî xestê yanî tu tirkî gel min tadixivî çi êne tu kurdî tu milatiya min î tu kurdî baxivî xwa min birayê min ez ê rehettir gel te baxivim çunku tirkiya me gel got zeîf e em nikarî tirkî de toze derdê xwe bêjî lê wextê te kurdî te got min tu xêr hatî ez ê pitir izna xwedê derdê xwe ji te re taze bêjim ez ê gel te sihbetê bikim. Helê çi ke wala ez tirkî ez ê axivim. Tu tirkî baxivî ne ku tu bî medenî. Wek îro hine em bêjî tirk çine îngilîzî dadixivin şa wextê elimîn îngilîzî bî yanî medenî însanên zana nexê. Ewil ezmanê xwe bizane. Tamam. Îro em bêjî deybab neviyê xwe hêdî fêm nakin. Nikarin neviyê xwe re baxivin. Nevî çinku tirkî dadixivit neviyên we tirkî kurdî nizanine elimîne tirkî du sê lafzê kurdî ku te got heftî bela dibêjin. Ê ew extiyarên gune pîremêrên me guneha nizan tirkî yê çawa çêbidin. Xwedê Teala dibêje ya eyyuhen nasu inna xelaqnakum min zekerî we unsa we cealnakum şuûbe we qebaîle lite'arafû. Dibêje ey însanna me hewa jingê û zalamgê çêkiriye û dahîn êkdû nas bikî. Qebîle qebîle, şu'be şu'be, milat milat, cida cida me hewa çêkine hîn hevdû nas bikî mihebbet nêva hewa de çêbî. Înne ekremekum îndallahi etqakum. Yê li nêv hewa de yê qedir yê xweyî teqwa ye. Ne tirk e, ne kurd e, ne ereb e, ne faris e, ne îngilîz e, ne filan ew ê ezmanê wî eniza heyî û qebîlayî mezin e. Nexê nexê. Yê qedir yê xweyî teqwa bit û pê rêya Xwedê û pêxember biçitin. Ha, nexwe em jî gurê vê rêyê de wextê em ezmanê xwe biparêzî jî em wek xelkê nîjadperestiyê yanî irqçîtiyê nakîne. Wextê em vê bikî ev jî xelet e. Em bêjin wela bila zarokê min bila kurdî biaxivitin îcar bila tirkî neaxive ezmanekê yanî kelîmekê gotineke tirkî jî ez hewe seh nekim. Nexê ev jî xelet e birayê min. Bila çiqas zimanê ezmanê hebe bila bizanitin. Xwedê Teala Ezze we Celle dîsa sûreta Rûm ayeta 22 de dibêje We min ayatihi xelqus semawati wel ardî we îxtilafu elsînetikum we elwanikum. Qudreta heyîna nîşaniya Xwedê Teala Ezze we Celle êk ji wan jî ew e, erd û asîman çêkirî, hewa ziman ziman, ezman ezman û em bêjî texlît texlît însan çêkirîne. Wekî Xwedê Teala dibêjitin. Eva henê heyîna elameta min e dibêjitin. Yanî êk kurdî ta dixive, êk tirkî ta dixive, êk erebî ta dixive, farisî ta dixive, almanî ta dixive, fransizî ta dixivitin û hine jî rengê wa spî ne, hinek em bêjî reş in, birhê wa reş in, hinek pûra wa pirça wa reş e, zer e. Yanî rengê me çeşît çeşît in em bêjî. Eva henê ji heyîna Xwedê Teala Ezze we Celle ye. Ji ber wê çendê em jî ezmanê xwe biparêzî, em zimanê xwe bizanî da em bikayî rehetî gel hevdu biaxivin. Gelek cara wextê em çî milê batiyê em hevdu dibînî em hinek kurd mesela Stanbul be, Enqere be, derê welê miletê tu bêjî êk Mûşlî ye, êk em bêjî Axriyê hatiye, êk ji Amedê hatiye, êk ji Batmanê hatiye. Yaw ez kurdî gel we dadixivim, wela seyda min kurdiya te fêm nekir. Tirkî dicaba min di, tirkî diadxivitin. Birayê min bizane, bizane ezmanê xwe. Beriya niho êk milatê Mûşê dîsa disê gêncê ser înşaatê şidxulîn. Ev dera eslê niho ez Sînopê me. Mesela ez li Karadenîzê me ve nîzîkê 5 sal ez li vê dê. Lê elhamdulillah dîsa ez ezmanê xwe diparêzim. Ha yanî em nego em dîsa dibêjin irqçitiyê dike. Ev ez li nêv tirka de me Xwedê camêra gelê hişme dikin. Yanî min danin ser serê xwe û xwe qedr û qîmetê didin min Xwedê ji we razî be. Ev gêncê hene jî tên vada şidxulin ez cana we dibînim. Rabî telefon da diya xwe. Got yadê min te aramîş kir te cevablamîşa min nekir. Kura min got Xwedê jê razî ev çi ezman e tu ta dixivî? He? Yanî ev çi mişke mişke ye tu tê dixînê bide. Lê belê teyba xwe jî berda bîne şerqiyê kurdî welê dengê bilind jî berda bîne ku seyda em kurdî û heta derheqê hin tiştê kurdî de lê pirs kirin çima hûle ye û çima enza çawa ê ne hîn hê kurdî naxivîn. Êk dîsa milatek ev henê Wanê bî. Dil xwe de wî jî got ez kurdparêz im, ez kurdiya xwe diparêzim her de wê de. Nîzîkê sehetkê me gere axiv piştre înkara yanî Xwedê û pêxember û ayeta dike. Sosyalîst komûnîst bî. Ê kura min got sehetkê ez ê gel hewe sihbetê dikim, ez ê bo hewe nesîhetê dikim nîzîkê sih 40 gênc in hatine vada şidxwinin. Ez bo we'za dikim nîga yê dî dibêje wela ez wek ateîst am ez Xwedê qebîl nakim. Ê min got çi te ewil te nabêjî min. Sebebê çi bîye ateîst û dibêje ez Xwedê û pêxember qebîl nakim ji ber kurdbîniyê dibêje. Eva hîn misilman heqê kurdan nadinê enza misilman hûnê tavêje misilman e. Kura min ka te ewil bisekine ne te hê kurdî naxivî gel min. Ez dibêje ewe kurdî gel min baxivin ez bo ew kurdî sihbetê dikim tu dibêjî seyda min kurdîya te fêm nekir. Te hê kurdî naxivî tê rabî te bêjî wela misilman hûlê û te ezmanê xwe dirêj kî qaşikê misilmana de. Yanî nebin dirî, nebin dirî. Yanî ev însanê hûlê jî bila mirov haş wajê hebitin. Yanî çi têkiliya misilmanê û vê heye. Îslamiyet heqê hemî însana û milatan digê. Îslamiyet nabêje wela ev ê henê ereb e, Quran erebî ye, ereb mazinê hewe ne, ser serê hewe ne, hîn xulamê ereban e. Nexê. Gotiye înne ekremekum îndallahi etqakum. Û yê teqwa kî bilne Xwedê Teala qedir ew e dibêjitin. Nabêje tirk e, nabêje filan kes e. Yanî tu rêya Xwedê û pêxember de rast be, îslamiyet heqê ew hemiyal digê. Tu kurdî kurdiya xwe biaxive, tu tirkî tirkiya xwe biaxive. Îro em bêjî eğîtîma perwerda kurdî nînitin, ey rast ev kêmasî ge. Ê hîn xwe xwe hîn dikarî kurdiya xwe bizanî. Hîn zarokê xwe alê bielimînî. Her cana zor e rastî, zor e çimku telefon hemî bîye tirkî, ev çîzgî filîm em bêjî lehîstokên he, ev hemî tiştê hene, şeytanokên he, hemî çi ne tirkî ne. He wek em bêjî zarok TV'yê û hin tiştê welê hene. Dîsa em bêjî zarok meyla xwe didin tiştên dî. Lê belê nabi sebeb wala em zarokê xwe em kurdî nadînî şewa. Bila em kurdî jî bizanî eva hene bo me jî hewce ye. Xwedê wekîl ez dîsa dibêjim ev zarokên me hûlê berdewam bike 20 sal dî sih sal dî we'za kurdî namînin. Em sihbetê kurdî nakî. Gelê carê din seyda ne tu we'zê tirkî jî ez nêv tirka de me nû ji ber vê çendê gelê care we'zê tirkî dikim. He siba dizba ez bêm axa xwe nêv milatê xwe de ez ê pitirîn dîsa kurdî baxivim lê dîsa ez ê sihbetê tirkî bikişînim. Çimku milatê va de jî guhdariya me dikin. Çi însanê hebitin em bizanî ezmanê wa Xwedê bêxe nasîb em ê we'z û nesîheta bo wa milata jî bikîne. Îca ez dîsa dibêjim em ezmanê xwe biparêzî û me hoj kurdiya xwe hebitin eva henê çanda mirov e kultûra mirov e û izna Xwedê em ê pê vê pêş bikevî. Û dîsa ez dibêjim nego ev siyasî û tiştên welê hinik cana bêaqil va tişta dibêjin ez pê aciz dibim ya rastî. Wela Seyda meyla te ketiye ser filan çi nexê rêya me bellî ye. Xîtka me çîzgiya me bellî ye rêya Quran û Sunnetê de ne û me çiş çi partî û îdeolojî û fikrên xirab jî nînitin tişta heq ev e Ez jî tişta heq bû hewe dibêjim. Xwedê Teala Ezze we Celle nehêle em şaş bibî. Xwedê Teala Ezze we Celle îmana me biparêzitin. Xwedê Teala Ezze we Celle me roja qiyametê gel nebîya, gel sidîqa, gel şehîd û suleha heşr bikit. Amîn.